Teme zalimê teme Heyrana wan çavên teme Bêjin zirav rûkenam were Êvar bû hêviya teme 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 zalimê teme Heyrana wan çavên teme Bêjin zirav rûkenam were Êvar bû hêviya teme Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bête bi dil dil çilmisî Her dem çavê hesir dibare Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bête bi dil dil çilmisî Her dem çavê xwîn dibare Tu çû çemê dilim perçixî Dil çilmisî dil wê av dikî Benda te çend sal derbas bû Çima dilê tu ji min bîr dikî Tu çû çemê dilim perçixî Dil çilmisî dil wê av dikî Benda te çend sal derbas bû Çima dilê tu ji min bîr dikî Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bête bi dil dil çilmisî Her dem çavên hestir dibare Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bête bi dil dil çilmisî Her dem çavên xwîn dibare Ciwanên hêja dawiya heftê îro li Diyarbekirê li Mihrîcana Ciwanan sêyemîn Mihrîcana Ciwanan Herwariya Diyarbekirê tê li darxistinê. Me jî stanta xwe, me jî bernameya xwe, stûdyoya xwe îro hanê Diyarbekirê Amedê, îro em li Amedê ne. Tabii rehekî dinê heye li Diyarbekirê li Amedê ji ber ku li qadê li festîvalê jî bêguman herî zêde ji xwe ciwan hene. Ku ciwan jî hebin her wiha enerjî heye, ku kêf û şahî jî heye. Îro ca mêvanê min jî bi taybetî ew ê ciwan bin. An jî em bêjin kesên ku xwe ciwan hîs dikin ji ber ku hinek stranbêj û hunermendê navdar jî ew ê bibin mêvanê min di nav bernameyê de jî bêguman. Heta nêzîkê 12 yekê wan em ê bi hevdu re bin li Diyarbekirê. Ew kesên ku niha li ber ekrana TRT Kurdiyê ne, ew kesên ku niha li ser radyoya Kurdî jî dengê min diçe wan, dubare hûn ser çavê min, ser serê min re hatine. Bernameyeke têr û tije, bernameyeke ku rehê ciwanan em ê heta 12 yekê em ê bi hevdu re bin. Ji xezanê mêvanê xwe bidim nasînê ku mêvanê min jî ew ê gav bi gav jî werin guhartinê. Mijarên heqete muhîm û girîng jî me ji bo we hilbijartiye. Her tim me telefona me wek bêjin me peyamê mesajê we me rê dida peyamê mesajê we îro em nikarin van yekan bikin lê li ser riya Facebook, Twitter, Instagram û disa dikarin mesajê xwe bişînin. Ez li vê derê mesajê we jî bêguman bixwînin di derbarê mijara me de. Cekan mêvanê xwe nas bikin. Mêvanê me bi taybetî ku me bi ciwana me dest pê kir. Dema destpêkirina bernameyê bêguman me ji wan re got, min got ka navê koma we çi ye? Golek keko hê me navek lê da neniye. Pêşî bû hêvî dura bû sitir. Herî dawî me kir koma bênav. Na koma bênav jî bi me re ne. Kas gencî xwe pêşî bidim nasînê mêvaneka min jî heye. İbrahim ew jî wek bêjin serokê komê ye ez wisa bêjim. İbrahim tu xêr hatî çavo. Çawanî? Piçe xwe nêzîkê mîkrofonê jî bike. Tu çî sinifa çenda? Mekteb? Deha. Deha. Yani 4 salê te maye. Nas, du salê maye. Du salê te maye. Du salê te maye. İnşallah te wek bêjin divê du salê dinê te bikevî üniversitê, zanîngehê. Te dixwazî vî çi yanî? Wala dixwazim ser vê müzîkê dewam kim. Ser müzîkê? Erê. Yani konservatuvar de devam bikî? Erê. De inşallah te konservatuar da em ê ji te tenê ji helal em ê stranekê em ê guhdar bikin nefsa. De inşallah İbrahim. Serçavar hatî İbrahim can. Di koma me de tabii gene bi taybetî wek bêjim li komê de jî zafê wan yani kesên ku tembûrê lê dixin yani solîst û alt solîst û vokal filan bê vana kêm inca koma me newsa ye koma me yek tenê gîtar lê dixe elhamdulillah me teve dengê wan xweş in yani. Ci Abdurrahman jî çawan Abdurrahman baş î çavo? Başim çavê min ya. Tu çî sinifa çenda? Neha. Tu zaf fikirî herhalde. He? Tu çî sinifa neha newsa? Hûn hevalê hevdû ne nefso tev? Aynî aynî mektebê ne? Ew diçe mesela İbrahim diçe deha tu çî neha? Yan te şaş kir. Ê te divê şar bûye. Kayndê Xwedê zane te çima are daye. He? Ez wan mesela vekim İbrahim. Abdurrahman ser çava ratî canım benim. Ser ser ratî em ê her wa performansa te jî em ê li vê derê em ê dem li dest em ê godarî bikin. Di nav koma me da wek bêjin guleka me jî heye ew jî derya ye. Derya çî bi xêr hatî canê? Ca ca tu ca tu çi dikî kapse hel di dengê we hindik tê ez ez xwe nêzîkê we bikim. Murat abi ka tu mikrofonek ji min re bîne ez xwe bidim ber genca ya. Êh. Asas derya. Tu çî sinifa çenda canê? Dozda. Duwazda. Evet, duwazda. Tu çî sinifa duwazda atrak cevê mikrofonê. Heh. Tê ev diçe niha. Ê. İbrahim diçe deha. Tu diçî duwazda. Ez bawerim tê jî herî pazda îdî. Tê û çi dikin ca hûn lê dixin mektebê hûn bi hevdû re lê dixin? Ê. Me hevdû re lê dixin yanî he. Ê de baş e. Tê îsal saleka te maye te jî? Ê. Dersane filan bêvan? Dersane tine îsal ama Salaka salkî dinê heye. ê salakî dinê. Tê çi dixwazî ku derê qazanç kî? Ez adalet hukuk dixwazim. Hukuk. Avukatê me li vê derkê ye yanî. Ê. De baş e înşallah derya. Xwedê ji te razî be de ka bi de hevalê hevalê xwe jî. Ca ka tu navê xwe bêje. Navê min Yusuf Caner. Yusuf. Çawan Yusuf baş î çavo? Ez baş tu çawa yî? Wallah ez ez sêr başim yani ez gencara me yani min digot ez gencim lê ez extiyar bim me nava we de yani. Tu çî sinifa çenda Yusuf? Deha. Deha. Acîb te nego 15 te mişaş kir ha. Û bi hevdû re ne û te bi hevdû re eyn çin eynî mektebê nosa? Na. Tu naçî eyn Na. Caner mekteba cuda ye. Caner yani Yusuf. Yusuf Caner. Tu xwe re dibêjî Yusuf yan Caner? Caner. Caner. Wala Yusuf baştir e heyra. Me navê te kir Yusuf. Şu navê te Yusuf e jî. Û ser çava re hatin. Temaşevan hêja ca mêvaneka min jî heye. Şafiya Erbil îro mêvanê min e. Şafiya xoca mamosteyê rêberê ye. Yani rêzana, rêveçûna wek bêjin gencê me, zarokên me, pêşerojê me her wiha wek bêjin rêyek dide, şopek nîşanê wan dide her wiha ji bo ku di vê wek bêjin mektebê de perwerdeya xwe de jî her wiha bi serkeftî bin bi aweya baş jî biharikin û bimeşin ji bo wê hewl dide Şefê xwe jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Nav xêra de bin ser çavê. Tu çawa yî baş î? Baş im kêf kêfa me ya em di nav ciwana de ne li festîvalê. Em xwe jî ciwan dibînin di nav we de. Na na elhemdulillah tu ciwan î. Şefê xwe jî ya tu çendekî berê tu bûyî hatî Anqerê tu bûyî mêvanê min. Destpêka mektebê bû. Me hinek me hinek şîreta me li xwendevanan kir, hinek şîreta me li öğrenciya kir. Ya rast ji bo dê bava jî me gelek şîretan kir. Ca îro tu em li Diyarbekirin. Xwendevanê te jî li vê derkêne. Ez pêşî dixwazim vê yekî bim. Mesela du sê çar mêvanê me dinê hatin cem min sportvan bûn, sporcî bûn yani. Mamosteyê wan hebûn. Ji min re gotin gotin keko kesekî ku bi ji xeynê mektebê bi hunerekî ba mijûl bive got dersê wan baştir çêdibe. Ca mesela mînak em bêjin koma me û bênav ya ji koma hêvî em wan em ser wan de biçin em xeber bidin. Heqeten kesekî ku bi ji xeynê mektebê bi hunerekî ba bi karekî dinê ba ya jî em bêjin ji bo ku xwe deşarz bike bikeve qadekî mesela van ciwanê me muzîkê lê dixin. Dersê wan de aweya pozîtîf herikbariyek çêdibe yan bil'eksê wî tê xwarê. Got zêde stres li ser wan nebe, hêviyên me zêde ser wan nebin. Li gorî îlgî û alaqa xwe bi çişt nedî re jî îlgîlanmîş bibin, ji dersê wan hê bêhtir çêdibin. Yanî min bi xwe ev tecrûbe kir. Wexta ez di lîsayê de bûm, ez bi şano re jî min kar dikir. Dersê min meyza hê baştir çêbûn. Lê malbata min ne wilo difikirîn. Got dev jê berda, vas navê te hene niza çi. Min dev ji şano berda, ez çûme zanîngehê dîsa di weke ku bû kulik û di dilê min de ma. Ez zanîngehê min psîkolojî xwend, lê ez ketime xulûbê tiyatroyê de jî yê şano da dîsa min dest pê kir. Û ser xwendekarê xwe jî ez carna em dimeyzênin yê ku tişt nedî re jî ser şixul nedî jî diaxifin, pê kar dikin, dersê wan dibêjin hê baştir çêdibin. Zaten ev xwendekarê me jî dê û bavê hineka ji wan nedixwestin bi muzîkê re îlgî û eleqe bibin. Digot dersê wê ê kêm bin. Em bi ware ştexilîn vê cenhakê destûra we didin. Yanî mesela dê û bav vêye dizanin mesela ê ku têne cem te mesela stres li cem yanî ya rast yanî wê pêvajoya wê sureja em bêjin mektebê ya jî ya sala dawiyê yanî stresek çêdibe dê û bav ji meriva re dibêjin ya işte kurê min tê çav bikî qîza min tê çav bikî ev mekteb ev filan bê van yanî ser xwendevan aslında stresek çêdibe. Erê wala çêdibe Yani dê bav heye wan ji vê yekê heye zanin. Yê got min dîtin sê çar texlîtê tê û bava hene. Hin jê ji binî îlgiya wa û eleqa wa bi zaroka re nîne. Nizanin kêfa zar wê wa xwendekara ser çi re tê. Û ji binî ser destê wa jî nafikirin. Ser destê wa jî pirs nakin. Hîç nayêne cem me. Ne got em li wa digerin em diçine malê wa ji nû tên. Û hin jê hene dixwazin her ne her tiştî. Diçine wa dişiyêne qursê sporê, yê karatayê, yê muzîkê, yê resîmê. Ew jî ne baş e. Yanî öğrencî xwe di bin stresê de dibînê dibêje ez tiştekî nizanim. Dê û bavê min ez şiyandime vê qursê jî ez wê jî nizanim. Ez çûme ya resîmê ez wê jî nizanim. Ez çûme şano ew jî ji min nehat. Yanî divê piçkî li gorî îlgî eleqa zaroka yek li wa bişiyênê. Mamosteyê perwerdê yê mekteba berê dibistana seretayî ew gelekî muhîm in ser vê mijarê. He. Ca ez wisa bêjim Şeviyar hocam te dê malum e îdî teknolojî îndî wek bêjin sedsala em bêjin 21emîn de yanî dinya guherî ne weka berê yanî xwendevanê me elhamdulillah ji nêzîk ve xwe dikarin xwe bigihînin her tiştî yanî mesela li ser înternetê bi yek tikandinê bi milyonan agahî têne cem meriva yanî. Di vê heyamê de mesela em bêjin ji ber ku mesela hem Îbrahîm Polat daha de ye, mesela Abdurrahman niha de ye, mesela Derya îdî hatiye sala dawiyê yanî. Xwendevanên ku lîseyê de ne bi taybetî em ser wan xeber bidin. Ev înternet, medyaya civakî, Instagram, Facebook, Twitter wekî din wan sepanên din ê. Divê me sînorek jê re hebe, heke sînorek jî jê re hebe bi çi awayî sînor jê re veqetînim? Yanî ji Îbrahîm re cuda, Abdurrahman re cuda, ji min re cuda. Em ê çawa vana bipîvin? Eynî wilo li gora her mirovekî sînorê wê divê cuda be, yanî em nikarin ji binê înternetê, teknolojiyê ji heyata xwe derxin. Ev di vê heyamê de heqîqetek e, erê. Yanî dinya nihakê ser vê çêdibe, dibêjin robotîk kodlama, ser halo ji nû mijarê nû derdikevin, alanê nû, branşê nû derdikevin. Wexta ku dersê xwe ser dersê dişixulin, ser dersê taxin wê kêlîkê em dixwazin telefonê deyn ne derekê, ser telefonê fazla lê nemeyzênin. Gelek oyun leyîst yê teknolojiyê yê dijîtal oyun di telefonê wa de nebin. Wexta ku zarok li mektebê bê dê û bavê wê sê deqekê lê negerihin. Çimkî ez bi xwe carna ez meyzênim. Wisa çê dibe? Yani mesela dê û bav hakikaten digerin yani. Hin jê wilo ne. Serê deqekê li zarê xwe digerin. Mesela heke telefona min vir a em pev re diştexilin ne li bîra min a. Got hin bigir hin ez ê meyzênim ji ber ku ez bersiv bidim. Ez ji ber wilo lê dimeyzênim ama dimeyzênim bîldirim hatiye. Îde ez wê jî dimeyzênim. Ez dikevime mailê de, ez dikevime Instagramê de. Belkî îşê min deqîqek pê re hebe nîv saet de min serê diçe. Yani motivasyona meriva jî aslında. Motivasyona merev jî. Jê diçe yani. Erê. Yani me got dê û bav divê kêlîkê yani kê wek bêjin pênc şeş deqîqe saetekî carekê ya jî di saetê carekê bira divê li li zarokê xwe negerin. Ji ber ku li mektebê ne, ji bo motivasyona wan e. Êca mesela te behsa vê nekir. Yani internetê em ji heyata ji zaroka dernaxin, genca dernaxin. Rastiyeka me ye yani. Sînorkirina wî em ê çawa bikin? Yani dê bav ana kesên ku li me temaşe dikin. Ew ê çawa zanibin ya ji bo kurê xwe, ji bo qîza xwe ez ê çiqas wext dem veqetînim jê re. Yani ez ê kîngê bêjim bes, xilas. Yanî go bûbê bağımlı. Bûbê bağımlı tespîta wê jî ev a em dibêjin yoksunluk sendromu. Kêlîka go telefona min ne mire bê ez nekevime înternetê de. Heke ez aciz bibim ez dîqata xwe nekişênime wê mijarê de ya ku em pê nihakê diaxifin. Hingî em gerek em zanibin ev zarok bûye bağımlı û gerekirse em herne cem mamosteyê wî yê mektebê yê rêhberlikê em wê bibine pedagoga hingî li gora wî em planekê bikin. Û karakterê mirov gelek texlît hene. Hin jê hene em dibêjin bağımlı kişilik yapısı. Yê ku bağımlî bin ew bağımlılıqa wî em transferê çi nedî bikin. Demekî ew zarok karê bağımlî kîtaba jî bê, pirtûka jî bê, bağımlî hevalê xwe jî bê, bağımlî dersa jî bê. Li gora texlîta karaktera mirov e. Ê vîna kî tayîn bike mesela gora mesela karakterê yanî dê û bav tayîn dikin vîna yan divê Dê û bav tayîn dikin. Barê mamosteya ye. Test hene gelek ser halo test hene envanter hene mamoste dê û bav zarok yê heme va bîlgiya em tên nav hevdû de em tên cem hev û li gora wilo î de fikrik ji me re çêdibe. Tiştekî dijwar e yanî ne wilqayî besît e ku em bê ev texlîtê kîşîlîka vî karaktera wî hadewa ne wilqayî Çünkü insan e yani çünkü insan e diguhere yani evîna beşer e em bêjin ne Aynî wilo. Dest xweş Şafiya xweş em ê sohbeta xwe dewam bikin. Koma bênav. We çi hezir kiriye ji me re? Hûn ê çi bêjin? Şarkiyeke Tirkî ev car di sirê de ye. Hûn ê bi hevdû re pêk be, bi hevdû re hûn ê dibêjin yan? Deka kerem kin. Koma bêkes li ser ekrana TRT Kurdiyê ye. Ben gönlümü sana verdim pare pare yola serdim vakitsiz bir nara düştüm gelmedin yar gelmedin yar ben gönlümü sana verdim pare pare yola serdim vakitsiz bir nara düştüm gelmedin yar gelmedin yar dağlar dağlar sözüm var sana duy sesimi sitemim sana yol bekler gözüm yollarda gelmez oldum gelmez oldum dağlar dağlar sözüm var sana duy sesimi sitemim sana yol bekler gözüm yollarda gelmez oldum gelmez oldum Anla beni gidecek yolum yok sevdalım diyecek yerim yok yüreğimin dayanacak gücü yok gelmedin yar gelmedin yar anla beni gidecek yolum yok sevdalım diyecek yerim yok yüreğimin dayanacak gücü yok gelmedin yar gelmedin yar dağlar dağlar sözüm var sana duy sesimi sitemim sana yol bekler gözüm yollarda gelmez oldum gelmez oldum dağlar dağlar sözüm var sana duy sesimi sitemim sana yol bekler gözüm yollarda gelmez oldum gelmez oldum Saeta we xweş. Çixa diçe û lê germ dibin ha. He? Ez tirsim sona bernamê de hûn tam lê germ û program biqede yanî. Xwe zû germ bikin. Saeta we xweş be. Temaşevanê ca dawiya heftê îro li Diyarbekirê li Amedê ye. Mêhrîcana Festîvala ya Ciwanan bêguman. Tê li darxistinê em jî ev sêşa roj em li vê derê ne li qadê ne bêguman. Tabii li qadê jî gelek stand û her wiha gelek çalakî hene. Îro jî çek baran tê em bijin rehm dibare. Me jî xwe da standa TRT. TRT jî ev çar roj e li vê derê ye. Îro jî roja dawî ye kesên ku meraq bikin festîval bêka çawa dimeşe, standa TRT de bêka çi heye dikarin werin vê derê heta serî li me xin heta êvarê jî em ê li vê derê bin bêguman bi hevdu re bin. Îro mêvanê min hene, mêvanê min ciwan in bêguman. Ku her wiha ciwan bin jî tabii pirsgirêkê ciwana jî gelek hene. Rêveçûna ciwana, rêzana ciwanan, rê meriv divê ji ciwanan re jî pêşerojên xwe re divê meriv veke. Em jî wisa dikin heta ji destê me hebe ji bo ku rê û rêbazek em dênin cem wan. Ca li gel vê yekê jî mamosteyeka me heye, mamoste rêber a. Şafiya Erbîlî li mêvanê min em behsa rêveçûna wek bêjin ciwana dikin. Berpirsyariya dê û bava dikin bêguman û li mektebê bêguman ew ê çawa bibe van van salên dawî de ê ku kevin unîversîte zanîngehê divê metodên û her wiha bernameyên çawa dênin ber xwe em behsa van yekan dikin bêguman. Şefiya Hoca me hinek behsa genca kir înternet û filan bêvan jî me kire. Ez dixwazim vê ca vê jî bim. Malûm e niha tedî kesên ku di lîseyê de ne. Îndî hatin heta derekî yanî tiştekî bi xwe re hanîn yanî em bêjin di mekteba seretayî de wek bêjin dersê xwe girtin û qedandin ketin ortaokulê dibistana navîn niha lîseyê de ne. Kesên ku di lîseyê de ne bi taybetî genc in, xort in, keçik in, qîzik in. Divê meriv bernameyên çawa dêne cem wan? Yanî programên çawa meriv ji wan re çêbike? Yanî ev program mesela mamosteyên rehberê ewka wan e, yanî em bijin berpirsyariya wan e, sorumluxa wan de ye, yan divê genç xwe re bernameyan hazir bikin, an jî divê dê û bav ji wan re bername hazir bikin. Ne tenê qesta min ew e ku di mektebê de yanî ders in. Wextên valan e, xwarin e, razan e, hemî giş yanî. Meriv çawa vê dîzayn bike yanî? Ev bername di sorumluluka di berpirsyara ya pêşî di destê zarok de ye. Pişt re mamoste, pişt re dê û bav. Çimkî em dibêjin dê û bav ne uzmanê vî tiştî ne. Çiqa uzman jî bin got vê zarokayekî yek li gora wî nafikirê carna. Ez ha ez dikarim behsaya xwe bikim. Orenciyê min tên dibê ka mamoste bernameke me çêbike ez dixwazim ji niha û pê de ez gelekî dersê xwe bişixulim. Ez dibêjim ka te here li gora xwe yekê çêke bêne li gora wê em ê cuda bikin. Dil saet çenda dirabê, dil çenda dirazihê. Hin jî hene deh saetan nerazihin nikarê dersa xwe bişixulê. Ha pêşî tu jê re dibêjî. Erê ez dibêjim. Dibêjî ka tu ji xwe re çêke. Dê û bavê te li çenda dirabin, hûn çenda taştê dixwin, çenda ji îş tên, dê û bavê te heke yê got şixulin. Hûn pevre xwarin dixwin an tu bi tenê dixwê. Li gora zarok ez va qat tişta dielimim, li gora wî ez programekê çêdikim. Yanî gerek em gerçeklikê wî heqîqetê jiyana wî jî em zanibin. Yanî ez karim yeka mukemmel ez çê bikim û bidimê de lê koşulê wî, firsetê wî ne li gora wê bin îda boş e em ê xwe qandirmiş bikin bi çê nabê. Ev tedî mesela dema balixbûnê yanî em bêjin ergen. Tedî motivasyona mesela emrekî de heqeten zehmet e. Em te di wan sala de derbas bûnê. Yanî destê meriva li dera dikeve, meriv zav ewk dibe. Yani rehekê din enerjiyek di canê meriva de heye, ew ê enerjiyê jî motivasyona me piçek xira dike. Yani di roja rojane de bi sedan tişt dikevin bîra meriva diçin û tên. Her wiha motivasyona me ya mektebê jî wek bêjin ya dersan jî piçek xira dibe. Ji bo motivasyonê meriv çi bike? Tu çi önem? Di wextê baliqbûnê de motivasyona saxlem ya mezin em dibêjin özdeşîm kurma bê zaroka xwendekara kê ji xwe re model dîtibê weke wî dikin. Ev carna dê û bav in, carna xwe û bira ne, carna cîran ne yekî ne, carna heval in, carna artîst ne yê televîzyonê, carna sporcî ne. Yanî modelê wilo em bistênin li gora zarokê xwe ên çok motivasyon wilo derdikeve di zaroka de. Yanî min ev dîtiye di mektebê de. Ew ê çawa ez hene ji genca pirsim. Mikrofon te re Yusuf? Mikrofon kay? Hevalên ka Hesen abi, karî mikrofonekî bidî hevalê min? Eca ez dixwazim ji ciwana jî bipirsim bê ka ev ê wan moral û motivasyonê wan bê ka çawa ye. Hesen abi mikrofon ne li wê derkê ez rabim ez mikrofonê ez bidim wan. Ya mikrofon te re Yusuf ya. Yusuf rake mikrofonê dêne ber bide min. Kat bide min. Mikrofon te te mikrofonê beşartiye. Çima îdî? İbrahim Trakê te vê mikrofonê xeber didî. İbrahim te çi sınıfa deha? Erê. Te dî malûm e hevalê te hene vekiriye mikrofona te. Hevalê te hene koma we heye. Erê. Dê bav hene Facebook, Instagram? Heye. Elhamdülillah hene. Xwe divê hebin yani. Tu çawa motivasyona xwe tu çawa çêdikî? Yani programa te û ya dibistanê ya mektebê. Jî. Tu çawa hazir û amade dikî? Li gor kî, li gor xwe yan li gor mamosteyan? Yani rê û rêbaza te, yani em bêjin rehbera te û tişkî heye programaka te? Programa min çawa heye? Programa min mesela mektebê de çawa derbaz dibe, ders çawa dibe. Ondan sonra tu Kî ji te re hazir kir mesela vênakê? Viya. Mesela tu tu ji xwe re hazir dikî, tu hişê xwe re te ew dikî? Min qafê xwe re min hazir kiriye. Mesela tu şefaqê saet çenda radibî? Şefaqê saet şeşa de radibim. Şeş. Erê. Şeşa tu çi dikî yaw? Ez wer elimî me. Şeşa tu radibî? Erê. Ê ka rojeka xwe ji min re bêje. Her roj kîşta bêm ez ser sibê saet şeşa de rabim nan man vir da wê da ez heya derim mektebê dora heşt dibim. Ê. Û mektebê dora saet heya donzdeh û nîva falan. Tu li mektebê yî? Erê. Saet do dudiya da duduy nîva da em ji mektebê bela dibim. Bela dibî tê tu çî malê yekser yan tu tu çî sûkê çarşiyê peyase dikî? Na ez û hevalê xwe ne Abdurrahman em ber oqilê em rû dine em kilama divê. Aha. Erê. Em kilama divê dûra derim malê da mektebê me çi kiriye me çi ders mesela qal ji me re qal kirine me wana em tekrara xwe dikin. Rast min re bêje. Ana tu çî malê? Erê. Tu tekrar dikî nakî? Welle hîn berê mêze ji ta bêm. Va bê te gotiye wellahî na. Tamam gotî welle. Ama ew salên ku derbas bûn ne wilo bû. Ez anka me hink sorin morin derbas bû. Belê. Yoxsa ez û Derya mesela em hevalê hev berê ne. Belê. Em gera anka donzda da bîya ez anka deha da min. Belê. Me carê min salkî sinifê da ma sala dudiya me hat mêze kir hevalê min a sala yanî sinifa üstê da ne û psikolojî Psikolojiya te piçe xirab bû yani. Erê. Dura min terk kir. Min du meha min çû min terk kir. Min çû açixê min açixê şixulî yanî açix öğretimê da. Dura min çû derve şixulî. Min fehm kir tê bê oqil nabe. Te dîsa niyet kir? Min dîsa min niyet kir û min car başlay kir anka çok şükür baş sıkıntı gitine. Yani tu çî malê tu wan dersê xwe jî tu dixebitî yani wan ê ku te li mektebê dîtiye tu hinek vedikî. Erê erê. Erê diya te bavê te te sêr dikin ha. Diya bavê İbrahim enê ku li min li me sêr bikin mesaj me re bavêjin. Neşe xanim em telefonek ji deynin ka İbrahim rast dibêjin em Nana henek tamam telefon em nabin İbrahim ew xweşîna. Şefiye hocam ca em li ser İbrahim henek bimeşin. Erê. Çawa mesela tu bernameya programa İbrahim tu çawa dibînî? Yani wext ji xwe re vediqetîne, diçe bi hevalê xwe re ew dike. Tiştekî aslında hîn bûye ne wisa? Hîn bûye İbrahim ev salê got bêje min dev ji mektebê berda hingî wî nas nekir par hate mekteba me hate dibistanê wî dît zaten orencî halo got dev jê berda bin em his dikin ew lakin ew me got İbrahim were te carna te dev jê berdayê te hakê dîsa hatiye mektebê ew jî sax bê got soruneke wî pirsî dê ke wî çê dibê Yani dikeve araştırmayê de. Tê cem me mamoste ev tişt hate serê min ez dixwazim cih de derbas bikim. Heyecanlı ya dixwazê cih de soruna derbas bike naxwazê weke berê bibê. Dibêje min dev serserîtiyê berdaye ez gorî kelîmeyê wî dibêjim. Dibêje min dev serserîtiyê berda ez naxwazim wilo bibim carekî dî. Niha em gelekî jê memnûn in gelekî baş e. Aqil girtiya. Yani Şefiya xocam ez wisa bêjim. Yani ille ku divê ku meriv aqil bigire. Divê divê weke İbrahim divê meriv dej mekteba berde. Na. Na, divê yê yê dî jî lê meyzeynin. Carna ne goz tecrübeyê gorine sereyekî tenê. Merev ji tecrübeyê mirev nedî ji yek dersê bistênê. Bigire Divê yê dî jî jê lê meyzeynin erê. İbrahim em ê te hîn bûn. Deka bide Abdurrahman. Deka Abdurrahman çi dike? Abdurrahman çi sinifa deha dayî çavû? Nasıl canım? Diçiya niha. Çi çi niha? Diçî niha? Te got ez mekteb xilas bibe te çi dil heye? Kîja üniversite, kîja bölüm? Ez dixwazim konservatuar bibe. Konservatuar. Ê te û İbrahim aynı weka hevdû ye. Yani konservatuar te dî beş hene, bölüm bölüm hene. Stran bêje, tamburvane kîja ye? Stran. Kîja dixwazî? İşte Kilama dibêjî, stranbêj yani. Aha, ê de baş e. Ka cem de Derya jî. Derya can, ez ê tiştek ji te re bêjim Derya. Mikrofonê ji nêzîkê xwe bike. Saleka te maye. Ê. Te dî dersê te û ê İbrahim, ê Abdurrahman ne weka ev dûne. Ne wisa? Ê. Ê te wî Yusuf jî ne weka hevdû ne? Erê. Tu çawa xwe hazir dikî mekteba dersê xwe tu çawa xwe hazir dikî? Di vê navberê ez wisa bêjim. Dersê te çawa ne? Dersê min baş in. Baş in dersê te. Tu çawa xwe hazir dikî? Düzen ez hemî düzenek da çêdikim. Mesela te programek ji xwe re çêkiriye. Saat ki mesela ez konu çalışmış dibim, du saat test çözmüş dibim, okul dersleri xwe re jî vakit ayırmış dikim. Yani tu çi mesela etüdê filan bevan? Tu çi etüdê? Etüd. Na. Na çi etüdê? Na. Di kîja dersa te ne baş e? Matematik. Matematik. Şefiye hocam. Taybeteke derya heye gelekî kêfa wê ji pirtûka re jî tê. Di wextê xwe ye vala de gelekî pirtûka dixwînê ew ez dibêjim jê re baş e temelê xwe tavêjê ser salekî diyê kevê qasê de nihakê îsal temelê xwe tavêjê. Şefiye hocam diya min digo em 11 heb zarok in. Mala apê min jî 11 ne. Mala apê min şeveqa ev rastî ez dibêjim. Mala apê min şeveqa tevek helawê Hingir tiştê şîranî dixwarin. Malbata me jî me penîr, zeytûn, tiştê bi şor me dixwar yani. Tiştê bi şor di taştê de, di kahvaltê de. Yani di nava rojê de jî hemû her tim wisa bû. Diya min vê ye dibêje. Dibêje kurê min ji ber ku mala apê te wan a zarokê wan, ji ber ku şeveqê tiştê şîranî dixwarin, tevvek matematîka wan baş bû. Ji ber ku we jî şoratî dixwar, ê we jî sözela we baş bû. Em jî te bûn sözelcî û filan bêvan. Yanî matematîka me ji malê ve ne baş e. Asla ez bêjim matematîka me ya gencê me zafî wan ne baş e. Yanî ev vêna rastiyeka me ye. Li Tirkiyeyê jî ez dibêjim derveyê welat jî helal tişkî wisa heye. Ca vê meseleyê matematîkê de dê bav li gor xwe çareyekê dîtine. Ez dixwazim vê çarê rast e ne rast e ez dixwazim vê ji te hîn bibim. Mesela em bêjin derya matematîka wê ne baş e. Diya derya û bavê derya dibêjin ya Allah matematîka wê ne baş e. Wê çaxê em derya jî bibin etudê. Bira here matematîkê. Ji xwe derya jê hez nake, diçe etudê wextê xwe û wê derke jî bele sebeb xerc dike. Matematîk jê re dibe derdekî dinê, li ser etudê dibe derdê li ser wî derdê. Divê meriv çawa bike? Dersên ku ne baş in, bi taybetî matematîk. Ku derya ne amade bê, ne hazir bê, hazir bulunmuş li qawê ne li gora matematîkê bê, herê jî boş e. Û eceba derya öğrenme wê, öğrenme tura wê çilo e? Li gora wilo yek mamostekî bixwaze. Yanî öğrencîn in, xwendekarên hene, gelekî em dibêjin içe kapanık wilo tirs, ditirsihin, dilzîz in. Mamostekî zêde otorîter jê re ne baş e. Yanî li gora wê em mamostê ristênin, li gora wilo hê çêtir e. Û xwendekarên hene got mamoste çiqa baş jî bê ji ber ku wî weke mamoste dibîne weke otorîteyê dibîne jê ditirse hê carna ji hevalê xwe bêhtir diedimin. Yani ez öğrenciyê xwe em dibêjin akran dayanışması em gore va didine wa yê ku dersê wa fazla ne baş bin em wa teyînine cem hevdu hevalê wa ji wa re dibêjin carna bêhtir diedimin. Mala te ava be. Yani evê meseleyê matematîk heqeten mevzuyeka em bêjin. Mezin e. Mezin e. Matematîka te çawa bû? Baş bû. Ya çiqas vanê dibêjin baş bû ez çiqas hesûdiya wan dikim. Ya min ne baş bû heyra. Ew kesî ku ne baş e bira dilê we rehet be. Ya min jî ne baş bû. Koma bê bênav. Beka kerem kin em ji wê stranekî godarî bikin. Yusuf tu êna dêne erdê çavo. Ê. Potporî. Beka lêxin em hinek li vir germ bibin. Ez ji wan gewra hez dikim lê esmerekî kuştima. Bûme sîrê vîniyê tu kes nabeje çima. Bûme sîrê vîniyê tu kes nabeje çima. Malam bar kirinê lê çûne waranê dînê lê dînê lê dînara min. Goştê nexwarin li mêşk û baranê gecê lê rindê lê bermaya min. Ez ji wan gewra hez dikim lê esmerekî kuştima. Bûme sîrê vîniyê tu kes nabeje çima. Bûme sîrê vîniyê tu kes nabeje çima. Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê. Lê şemlê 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 mala bavê şemlalê. Aydın aydın dilolo, tu digot çim tu digo alo, wext derba. Nas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dilê dilê xurtanî gelek tiştê xweşdanî min digo qey tu bi zimanî lê tu bi kurmancî nizanî min digo qey tu bi zimanî lê tu bi kurmancî nizanî ya min a ya min a jîn û jiyana min a ya min a ya min a jîn û jiyana min a rîhal û sosina gulana baxçê gula rîhal û sosina gulana baxçê gula ev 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 ya digubêjin ev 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 ya digubêjin ev ji bîra min naçî ne bi roj û ne bi şev ji bîra min naçî ne bi roj û ne bi şev. Xweşa. Wala ta wa ev car we germ kir hîdî dem germ bibin. Dengê we jî vedibe hîdî hîdî yani. Şefiya hoca malum e dema ku meriv ser genca, ser eğitimê, ser perwerdê meriv xeber de wext û dem ji meriv heqeten têr nakin. Tu ciwanên Diyarbekir tu çawa dibînî? Gencên Diyarbekir çawa dibînî? Yani bi awaya serkeftî tu dibînî yan hene kêmasiyê wan hene? Wala ez bêjim ji niha û pêde ê hê baştir dibe gelekî kergerm in. Ku ew enerjiya wa em baş kanalîzê dersa bikin, tiştê baş bikin ez bêjim baş e. Lê gelekî kelgerm in. Heyecanlî ne û enerjiya wa jî baş e. Dê û bavê nihakê jî ez dibêjim baş in yanî em çi şîreta li wa dikin bi ya yekî dikin. Zanin ku em yanî uzmanê vî tiştî ne tên pirsa ji me dikin dibêjin em çi bikin ser zarwê xwe difikirin. Yanî ez dibêjim niha û pêde hê baştir bê. Şevê hoca mala te ava be. Gelek gelek spas. Ser çavê min ser serê min re hatî. Ser çav neyş. Ya rast li Mîhrîcana Ciwanan de ku meriv ciwana li cem hevdû be. Do pêrê hanê konser jî hebûn. Yanî bi em bêjin bi hezaran kes hatin konserê, ciwan hatin konserê. Ez wan bi wan re xeber da. Yanî dibêjin zafê wan digotin ya birek mîhrîcanên bi vî rengî hebin, festîvalên bi vî rengî hebin. Min digot çima hebin? Digot ke ku em deşarj dibin. Ji bo deşarjbûnê baş e ev? Wala gelekî baş e. Zaten em roja pêşî em hatine festîvalê em betilîn ez û mamoste kedî bûn. Me got ka em çakê vexwin em çakê bidine xwendekara belkî ew jî betilîne me we anî vê derê. Me li pişt xwe meyze hemû ketine govendê de. Ji binî li hêviya me jî nemane. Ji ber deşarjbûnê jî baş e ev tiştekî gelekî baş e ji bo Amedê. Belê. Şefiya hoca mala te ava be. Gelek gelek spas. Di ser çavê min ser serê min hatî ji bo van agahiyên te jî. Temaşevanê jî mêvanekî min dijî heye. Mêvanê min li ser ekrana TRT Kurdiyê wek gelek wî dîtiye Aydin Aydin ew ê bi wek bêjin ku albuma wî ya yekemîn jî derket. Wisa dengê muzîka Aydin ew ê were me. Ez bawer im dengê muzîka Aydin ew ê were me. Aydin abê jî li vê derê hazir û amade ye. Ew jî ji bo ciwana ji bo genca her wiha hate qadê hate mêhrîcanê li vê derê ye niha li stûdya me ye. Em ê Aydin Aydin abê wey ser çava re hatî. Ser sera re hatî. Wey ser çav nêşim. Nazları, nazları, nazlarame. Ez ya teme kurgu sozlarime. Ez yetime keçiki heta ez bimrim. Wek bûka baranê tu xwe xemlîne Dilê min tu neke kul û birîne Wextê te nebînim ez har û dînim Ber çavê min tu neçe sabra min bîne Ber çavê min tu neçe sabra min bîne. Ez ê xwe bixemlînim ez ê zêdelan Kerem ke tu were nav baxçê gulan Tu bîrke lawiko. dinê Ez bey te nemînim li ser vê dinê Malê min milkê min qurbana te be Destê xwe de destê min nemînim tinê Destê xwe de destê min nemînim tinê Ez ser soza xwe me heta mirinê Ber çavê min nîne qet malê dînê Ev canê min bila qurbana te be Destê xwe de destê min nemînim tenê Destê xwe de destê min nemînim tenê Nazdarî nazdarî nazdara min Nazdarî nazdarî nazdara min Ez yetime keçikî sozdara min Ez yetime delalî heta ez bimirim Nazdaro nazdaro nazdarê min Nazdaro nazdaro nazdarê min Ez ya te me kuriko sozdarê min Ez ya te me laviko heta ez bimirim. Nazdaro nazdaro nazdarê min Nazdaro nazdaro nazdarê min Ez ya te me laviko heta ez bimirim Ez ya te me keçikê Ya ez bim Malê Allah Hüseyin Hüseyin Ser çavê viratî ser serê virahatî Hüseyin îro rehmet dibare Hüseyin Rehmet dibare elhamdülillah Bereket rehmet kî derê dibare Deşta Diyarbekirê Kam yeka dijî godarî bikin. Delilo delilo sen benim sevdamsın lo Delilo delilo ben senden vazgeçmem lo Delilo delilo ez kurbana temelo Delilo delilo ez hayrana temelo Em te bir naken çimextan Navi te buye destan Nav eşiran nav eli da Tu hem bağı hem bostan Nav eli da nav eşiran Tu hem bağı hem bostan Delilo lo delilo Sen benim sevdamsın lo Delilo lo delilo Ben senden vazgeçmem lo Delilo lo delilo Ez kurban. Xorta te. Delilo, delilo, ez qurbana te me lo. Delilo, delilo, ez heyrana tem deng deng. Delilo, delilo, ez qurbana te me lo. Delilo, delilo, ez heyrana te me lo. Delilo, kaçepige coş, dön hay maşallah. Vey delilo, delilo. Delilo, delilo, ez heyrana temelo. Saata te baş. Mala ava gençler. Civanê me yê baş reqisîn ha çepikê coş bila bo ciwanan. Tev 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 tev. Wey ser çavê min ratî. Wey ser serê min ratî. Wey. Baran dibare. Barane guje guje barane barane. Hüseyin. Hüseyin maşallah temaşa ke Hüseyin. Ay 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 ay. Hay maşallah bila bila bar inşallah. Barana ke gelekî xweş e. Belê. Tu ji Enqerê tê? Belê ez Enqerê tê. Hewa çawa bû li wê derê? Hewa pîçekî ewr bî belê baran nebarî. Vê şevaqê Aydın Aydın ji Enqerê hate temaşevanên hêja ji bo temaşevanên TRT Kurdî her wiha ji bo genca ji bo ciwana hate vê derê. Ciwana, ciwana. Tu ser çavan hatî. Wey ser çav neyşa Hüseyin. Ka kerem ke rûnê. Hüseyin kerem ke bila. Menek bîna xwe bidin me dîsa. Ka delilo çawa çêbiye delilo. Strana delilo çawa çêbiye strana delilo. Wallahi strana delilo gelek xweş çêbiye. Xweş e. Gelek xweş çêbiye. Ev strana min ser delilo çêkir tu zani. Ser delilo. Helbest û awaz yê min xwe ne he. Tu daweta çi delilo? Şahiya çi delilo? Sunneta çi delilo? Eyda çi delilo? Min got delilo navê te çend xweş e. Delilo lo delilo ez qurbana te me lo. Enerjiya wî maşallah enerjiya te fûl e. Mala Hüseyin Şewitî hema çiq hey çiq. Cafe çawa dê Delilo, delilo, ez qurbana te me lo. Delilo, deng, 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 deng. Ha. Efendim ha. Delilo, delilo, ez qurbana te me lo. Delilo, delilo, ez heyrana te me lo. Saat ava xweş, serçava. Aydın abi, ez dixwazim vê bêjim. Berê kerem ke. Tedî malûm e dinyayê em piçûk in mezin dibin. Em hatin emrekî. Belê rast e. Wextê ku tu emrê van ciwana de bûyî, van genca de bûyî. Tê bîra te? Çawa nayê te bîra min? Wextekî ku te qet te ji bîra nekir. Heye gelo em bêjin serpêhatiyekî. Mesela ez zaroktiya xwe de Belê. ez wek bêjim rojekê ez qet bîra nakim. Çi roj bî? Ku diya min ji min re got, got kurê min tu vira nekî, ez biçûk bûm ya. Ez biçûk bûm yanî. Belê. Tiştek qewimî, ya divê min, divê min bikirina yanî. Divê min wire piçek wisa çeqlo peqlo divê piçek bikim. Tu bavêjî, erê bavêje. Min got ew tişt li min zivirî hate ser min ku bellî bû ku min vira kiriye. Min wir ax da. Min got ew vira dike. Heqeten wê rojê ji ber sedema min yanî sedema wê psîkolojiya ku însana ser min hebû û her kes çavê min dirin zanibûn yanî zanibûn min avêtiye yanî. Ez wê rojê qe ji bîra nakim û roja ku min li xwe unîversîtê qeyd kir ez wê rojê bîra nakim. Genc bûm yanî. Belê tu zanim min jî çi bîr nekiriye Xwedê rehma xwe miriyê me hemiya bike. Amîn înşallah. Belê tu zane em gund di çolê bîn. Dê giya dirûn, dê genim dirûn, dê berpaz, dê here were. Zêde zêde em zarok bîn, berê jiyan berdewam bî. Rojekê ez çûm, heciyê bavê min Xwedê rehma xwe dê bike got, wextê tu na çil û dar û bara çi cihê çolê ha. Dengê xwe bilind ke got, strana bêje ca tu netirse. Wa. Êdî wextê ez çûme çolê ez tenê ha. Em berê rê çûn çolê. Me got ka mahre, gurge, hirçe dê çi derkewte pêşiya te. Em zarok bîn yanî tirsiyan hebî yanî rastî. Êca heciyê bavê min got dengê xwe bilind ke wextê tu war rêya çi. Gawa te dengê xwe bilind kir çi nayê te bîra te stran nabêje. Bêje vê rojê heta îro êdî dengê me vebî hema me stran gotin. Hol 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 hol. Me. De Hüseyin. Aydın abi, tabi em li festîvala Mêricana ciwanan e, ya gencan e, ya xortan e. Tu çawa dibînî? Mesela tu gelek çî festîvalê li Dêrkê jî festîvalek hebû. Lê ew festîval ne ya genca bû xisûsî. Êce ez bû birayê xwe tiştekê bêjim. Heta îro gele mîhrîcan çêbîne. Mîhrîcana zeytîna, mîhrîcana sêwa, ya qeysiya, ya hurmiya, ya bacana zêde zêde mîhrîcan çêdibin. Belê me'na wê mîhrîcanê ber dilê min gele mezin e. Bo çi? Mîhrîcana cîwana ye. Eger ewan cîwana em destê xwe serê wan de neynin lê xweyî nebin, ê sobê zehmetiya wê zêde ye. Me hem zarokê me hemiya hene. Min jî du kurik hene Arda û Denîz. Eva tu biya mirov zêde zêde keyfa cîwana bînit, keyfa zarokê xwe bînit. Ev mîhrîcan e gelek baş çêbiye. Cihê xwe de me'na wê gela mezin e. Ev bû birayê xwe bêjim. Eva zeytînê jî tu zani me heta îro nezanî zeytînê Dêrikê nav û deng in. Dinyayê de bêjme te yekemîn e zeytîna Dêrikê. Bo çi? Asîda wê sifir e. Ê tama wê xweş e, ber tavê rojê baş çêdibe. Gele baş çêbî hem qaymeqamê me hem Aydınayê din jî ez spasiyê mezin bi wa dişînim. Ewa zehmetî kêşa welatiyê me yê Dêrikê jî zêde zêde qedrê me girtin. Mîhrîcaney mezin çêbî Mêrdîn e, xweş Mêrdîn e, Mêrdîn e, xweş Mêrdîn e, Dêrika çiyayê mazî çaraniyê wê zeytîn e, Mêrdîn e, xweş Mêrdîn e, Mêrdîn e, Mêrdîn e, Dêrika çiyayê mazî çaraniyê wê zeytîn e. Hema bixwe, zeytîna bixwe, dermanê dile ye bira. Derman e Husên. Tu kî dere Mêrdînê Husên? Ez ji ez ji Farqînê me. Husên mêvanê me hat Husên ay babo ewe moza reş ewe ne baş e moza reş. Ez ez ji Diyarbekirê ji Farqînê me ez. Aha mêvanê te hat Husên. Husên îro moza zaniye mêvanin ha ev jî dostê min e heywan tu zanî. Tabii heywan dostê te ne wala. Têne cem te yani. Îro mêvanê me moza reş e. Aha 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 Husên. Husên hat hat hat. Bura ne serê me heyra bisekirin. Ne ne çinake. Aha ay ay Husên. Husên hat vallahi. Aydın abi. Te ma te go te go ev festivale weka festivalê dinê. Belê. Te got zarokê me hene. Aydın abi ez swa bêjim. Te dî niha di nava em bêjin babê te û di navbera te de te dî wisa em bêjin wextekî zamanekî ku li gel edeta, li gel jiyanê, li gel dinyayê, li gel zanebûna dinyayê, fêrbûna dinyayê te dî wisa zêde zêde em bêjin wextekî mezin serê tine. Yanî tê û bavê xwe. Belê. Yanî we ji zimanê hevdu xeber dida. Lê ana Mesela em bi zarokê xwe re, gencê ana re em nikarin bi hevdu re xeber. Ji ber ku heyata wan, jiyana wan û ya teknolojiyê ya aniha ne weke hev diye. Cuda ye. Tu çawa Cuda ye. Tu çawa mesela vê sînorê datînî? Ya jî sînorkirina te çawa ye? Ne, ebu birayê Li xwe gel zarokê xwe bêjim. ez behsa zarokê Hüseyin. te dikim. Dayik zêde zehmetiya zaroka dikêşin dayik ez wê bêjim. Her dem ew malê ne. Ê em jî wekî Bo birayê xwe bêjim, rojekê em Hekariyê ne, rojekê Stenbolê ne, rojekê Mêrdînê ne, rojekê Diyarbekirê ne. Em digerin. Belê ezman tiştek baş e mirova hîn bike. Ezman. Mixabin zarokê me xanima min Zaza ye. Belê. Ew xwe jî Zazakî nizane. Belê dayîbavê me ew ezman baş em hîn kirin, em hûre kirin. Ev zarokê dûme de tên hêdî hêdî yê hîn bin. Yani tu yani wenda dikin mesela vê çanda me? Belê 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 gava te em malê de caran gel dosta û biran eqreba wextê tatin ev jî tiştekî bernamê temaşe dikin çepikê wê derê jî zêde zêde hinde tişta hîn bin. Belê ne wekî berê ye Hisên. Yani wenda dibe. Hêdî hêdî. Aydın abi ev mêvanekî min hatibû behs kir niha nahêşê min. Gote ez sedema ku ez li dîwana bavê xwe bûm, mêvana bûm. Got ew tesîr li min kir. Yanî got bê zanebûn a. Got ez ez mezin bûm min min lê nêdî ku yaw ez tiştê wisa digerim. Eceba meriv nezaniya xwe me têdî meyvanê meriva tê meriv pêşwaziya wan dike meriv tê hurmetê nîşa qedrê wan digire. Ez bawer im zarokê meriva jî li meriva dinêrin hîn dibin. Tu çi dibêjî vê yekê? Ez nebû birayê xwe tiştekê bêjim wextê em zarok bi zehmetiya me mezin bî. Mêvan tatin ew xizmeta wan, hurmeta wan zarok ew xizmet kir. Dê çayê bîne, dê bibe, şekirê bîne, bibe, nani bîne, bibe, mêvan dê destnivêjê bikin, avê deste dake. Zêde zêde zarokatiya me ew edeb me dayîbabê xwe girtin. Belê ew jî wekî berê nema Husên. Wenda dibe yanî. Yanî hem mêvanê yî bê tu dayîkê bav xizmeta mêvana kir tu bêjî kurê xwe kurê min ka çayê bîne bibe oo dê bêje baw! Heta kengî baw? Li ser vê kam stranekî nebêjin ya. Kerem ke. Deka bira deka bira deka bila bê. Strana me çi ye? Ya di rêzê de bira were. Em hinek xwe li vê der germ bikin. Rêda tê rêda tê hat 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 ka moz çokî derê moz moz. Walla Husên moz niye. Nebêje vedîne ax nebêjin mistê dîne Nebêje vedîne ax nebêjin mistê dîne. Çavê şîne. Agir ketiye dilê wî, aşiqê çavê şîne, aşiqê çavê şîne. Em aqile nedine, aşiqê çavê şîne, aşiqê çavê şîne. Agir ketiye dilê wî, aşiqê çavê şîne, aşiqê çavê şîne. Saeta te xweş. Hüseyin çi dibêje? Saeta te xweş. Nebêje ew e dîne. Tetwane, tetwane, tetwane. Tevgul û nêrgiz û beybûn û rihane. Aliyek Nemrûde, aliyek Sîpane. Tetwane, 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 tetwane. Ax, tevgul û rihane. Tetwane, tetwane, tevgul û rihane. Aliyek Nemrûde, aliyek Sîpane. Aliyek Nemrûde, aliyek Sîpane. Dora behrewanê navçeyê şîrîne, zivistanê sare havînan rengîne, zivistanê sare havînan rengîne. Tetwane, tetwane, tevgul û rihane, aliyek Nemrûde, aliyek bi Sîpane, aliyek Nemrûde, aliyek bi Sîpane. Werin, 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 hûn werne Tetwanê, gelo temaşeken rewşa behrewanê, gelo temaşeken rewşa behrewanê. Tetwane, tetwane, tevgul û rihane, aliyek Nemrûde, aliyek bi Sîpane, aliyek Nemrûde, aliyek bi Sîpane. Hüseyno Tetwane, tetwane. Tetwane, tetwane. Cane. Çixa te, çixa bilind dibêjî. Tu dengê min nexînî hema. Ha Hüseyin. Hüseyin hat, hat. Bize, bize. Tetwane, tetwane. Tetwane, tetwane, tevgul rihane, aliyek nemr. Aha çepik coş, aha bote çepik. Alo, alo, serçav. Aha mehmanê me hatine ka. Ver, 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 ver. Benim çiçek. Ere, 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 ka ver, ver, ver. Ver cem, cem mamê xwe. Bişinin bila bên. Aydın abi tu nav mesela nav bername xwe de nav programê de jî Eh. gelek mêvanê te tên. Eh. Û tu gelek bi xelqê re jî tê cem hevdu. Eh. Ez wisa bêjim. Eleqeya gence çawa ye ji ewkê re? Ji stranên kevin re. Gele baş e. Hakikaten. Belê. Ez sis dibînim ya. Tu çi bide zaroka cîwana dê we pêşve biçin. Em dê gava dê min got em ê destê xwe serê wa da bînin keyfa wa xweş ker. Gava te strane got tatwan e tatwan e keyfa Çê nabe. Na çêbe. Dê çi bêje? Tetwan e tetwan e tewg ah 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 Hüsên ah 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 Hüsên. Gava te got çepik çepik hema Pêş ve çi Hüsên. Çep çep çep. Kamera yeka dijî were. Di vê navberê de. Bira kîja were? Stran. Bira stranek wê. Ba serçav Hüsên. Çê nabe? Stran zêde zêde stranê me zêde ne. Îro roja stran e. Dibêje bingol e bingol e. Xweş bingol e. Saeta te xweş. Çepik. Çepika Diyarbekir. Tê wekî şirîn şekir. Biro te dewata xwe kir çima gazî me nekir? Hüseyin îro halê te ne hal e. Hema şiq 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 şiq. Aydın abi, tu çawa dikî ji bo ku tu wisa ser sahnê zindî bî? Zû rabe zû sibê serê sibê zû. Saet şeşa pênca em radibin. Zû rabe pariyey nan û panîr hingivîn bixwe ya Allah bismillah ew e çi dînî ne yani. Te berê te na ava hinara te dixwar. Ava hinara bû ava. Te ava hinara vedixware yan ava ew kê bû? Ew tirşî filan bû tirşê kes. Erê. Ava tirşî nebû te dixwar. Wala hema Xuda çi kede nesîb ava tirşi û ya bacana û ya Mêvanê me maşala zêdeyê tên. Werin, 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 werin sêva, werin sêva. Hüseyin, ev stran e Hüsamettin Korkuta da kirî wê min nivîsiye bingole bingole. Müzik ya min e helbest ya wî me destê te kirî wê min. Çawa bingol xweş e? Bingole, bingole, dorê bê hezar gole. Bingole, bingole, gole. Bingole, bingole, bingole. Bingole. Wey saada te xwe Hüseyin mala te we Aydın abi. Nam ser ekran TRT Kurdiyê li me temaşe dikin. Em îro li Diyarbekirê ne. Em îro li Mihrîcana Ciwanan e. Em ji bo çi hatine Diyarbekir Hüseyin? Ya rast em ji bo genca, em ji bo ciwana hatine vê Ji ber ku Diyarbekir divê bigihîje eslê xwe yê berê. Yanê Diyarbekir bajarekî qedîm e, bajarekî dîrokî ye, bajarekî bi xwarin û vexwarina xwe bi diyarê pêxember e her wiha tê zanîn û her wiha bajarê sehabeyan e ku mizgefta Hezretî şey Silêman pêxember 27 heb sehabê me di wir de medfûn in. Yanî aslında Diyarbekir divê bigihîje eslê xwe yê berê. Yanî bajarê qedîm, bajarê dîrokî ku UNESCO di lîsteya UNESCO de ye. Bêguman Dixwazin ku bi vê mîhrîcanê, bi van festîvala, van çalakiyê bi vî rengî jî dixwazin ji gencan re vê yekê bidin Belê. ravekirinê û her wiha ji cîhanê re. Husênê bira em ê em dê dene naskirin. Belê. Hunermendê me, mamostê me, biraderê wekî te, Xwedê hez ket. Ev ê çend di hunerê de vê naskirinê de TRT Kurdî baş dimeşit. Belê. Gelek pêngavê baş. TRT Kurdiyê havêtin. Ber vê çendê îro jî em nêre ne. Miletê me, welatiyê me gele baş in, namdar in. Belê. Gele gele baş in. Ya destê me tê em jî dê bêne welatê xwe, gundê xwe, bajêrê xwe heçiyê dibêjin bawula xwe hilgirt ço Sembolê tu biya paş wevê. Belê. Em dê bêne Culemêrgê Hekarî, bêne Diyarbekir, bêne Bingolê, bine Wanê ev û birayê xwe bêjim ev ê Mîhrîcanê jî Mîhrîcane yekemîn e ya cîwana ne we ye? Belê. Pênga we gele cindî ye. Aha cîwanê me niye ne lêre ah. Navê te xêr? Wey navê te gele xweş ê te? Derya. Derya ser çava tu? Aydın abi. İsiv. İsiv dengê xwe derê xwe İsiv mala te hema baran ha dengê te. İsiv. Ka bêje de. Ha aferem ha. Aydın abi. Eyro ciger nexariye ciger dengê te nayê de derê. Be şevaka hêna xwariye. Aydın abi. Belê. Em ê kilama kadijî bêjin. Belê ser çawa. Do pêranî jî em geriyan li qadê em geriyan. Li wek bêjin navê genca da bûm ez. Nav bajêre, alêre, mîhrîcanê belê. Mîhrîcanê gelek sultan hene ji bo ku genc asta stresa xwe baş. Gelek lîstik jî hene ku Xwedê bike qismet re baran piçek bisekin em ê bigerin bi hevdû re jî. Ez wisa dixwazim. Li vê derê genc niha li me temaşe dikin. Belê. Ciwanê me temaşe dikin. Bêlîs, Mêrdîn, Riha, Entabê, bajarê me cûr bi cûr gencê me. Tu jî gencek bûyî, tu jî xortek bûyî. Elhamdulillah hêj enerjiya te heye. Hêj enerjiya te heye. Te pîr kirin, kal kirin Husên. Belê Husênê me. Tamam em wek bêjin tiştekî dawî em ji wan re bêjin ya jî wek nesihetek wek gotineka dawî ji bo genca E bo ji bo kevneşopiyê hemû xwe. cîvana bo mezina jî rêkek rast heye Husên. Rêya rast. Rêkek jî xelet heye. Eger mirovê rêka rast biçe pêşiya mirov vekiriye. Eger tu xwe bavê rêya nebaş ew jî. Miro nabe te cihek baş. Ciwanê me dê çi bikin birayê min? Bixwînin, xandin. Serê her tiştî. Erê. Tiştek dî jî yanî em zarok bîn, zozana pazê me hebî, berxê me hebî, golik hebî, hesp hebî. Pîçekê jî em ê eva gund di, tu zan ev jiyana me gund di dîte, ev ê jî bîne ber çavê xurtan, cîwanê xwe. Îro bo birayê xwe bêjim ev cîwaniya wê cîhanê em ê bîne pêş çavê xwe, ev ê cîhanê jî tu biyan qirêjî neke. Ev e çend sal e beyne wextê min got me got ev e dîn e. Ev mirov e dîn e. Derkeve televizyona beje be me tir mü filan bêvan. Belê îro me qedrê berxika zozana em ê pîçekê keyfa xwe heywana jî bînin. Ne ve birayê min. Avê bînin, axê bînin, çemi bînin, hewa bînin. Eve jî çil giya bînin. Her giyek çilek dermanek e. Eva jî tu bî em dene naskirin. Belê em dê bixwînin zêde zêde tiştek dî birayê min. Miro dê xeberê dayîka xwe bavê xwe bike. Çi dayîk bab bo zarokê xwe hes nake xerabî hebit. Saeta te xweş. Ne weye. Aynî wisa Aydın abi. Dayê bao bao bao. Dayîk bab dê zêde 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 dayîk bab qedrê zaroka cîwan nazanin ema zarok jî cîwan dê qedrê dayîka baba mamosta mazina bizanin paşê dê pêş ve biçin. Bira delîlo were. Tepige coş ha. Delîlo ha delîlo. Ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Wey ser serê me Hüseyin ser çava. Mihricana me heta kengî berdewam. Îro xilas e. İşin gücün yalan hile Haydi sana güle güle İşin gücün yalan hile Haydi sana güle güle Benden ne dilersen dile Yeter ki bitsin bu çile Bir daha dönüp bakarsam Can vereyim bile bile Bir daha dönüp bakarsam Can vereyim bile bile Dile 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 Sen düşürdün beni dile İşin gücün yalan hile Haydi sana güle güle İşin gücün yalan hile Haydi sana güle güle Keşke seni sevmeseydim Kör olsaydım görmeseydim Senin gibi bir zalimin Peşine hiç düşmeseydim Senin gibi bir zalimin Peşine hiç düşmeseydim Dile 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 Sen düşürdün beni dile İşin gücün yalan hile Haydi. dile Benden ne dilersen dile Hüseyin. Mala te ava. Delilo, delilo, sen benim sevdamsın lo. Delilo, lo, delilo, ben senden vazgeçmem lo. Delilo, lo, delilo, ez kurbana tembelo. Delilo, lo, delilo, ez hayrana tembelo. Em te bir naken çimextan navê te bûye destan Nav eşîran nav êlê da tu hem baxê hem bostan Nav êlê da nav eşîran tu hem baxê hem bostan Delilo lo delilo sen benim sevdamsın lo Delilo lo delilo ben senden vazgeçmem lo Delilo lo delilo ez kurbana tembelo Delilo lo delilo ez hayrana tembelo Alaylarım pirsin, Fırat gibi delisin. Ben senden vazgeçemem, Dicle gibi asitsin. Ben senden vazgeçemem, Dicle gibi asitsin. Delilo, lo, delilo, sen benim sevdamsın lo. Delilo, lo, delilo, ben senden vazgeçmem lo. Delilo, lo, delilo, ez kurbana tembelo. Delilo, lo, delilo, ez hayrana tembelo. Hüseyin. Hüseyin. Xwedê hez ke sibê ne du sibe. Wê sêşemê Li Hekariyê. bernama çepikê kî derê ye? Li Colemêrgê. Colemêrgê navçeya Çelê. Çelê. Erê. Xwedê hez ke bernama çepikê rengê Hekarî mêvanê me ye. Valiyê me Cüneyt Orhan Toprak silav hürmet bile bo te bê. Bu birayê me Temel Ayca kaymakamê me li benda me ye Ayhanê bira Tunç rengê Hekarî li benda me ye. Roja sêşem bernama çepik Colemêrgê navçeya Çelê ye. Belê îro em kî derê ne Hüsên îro? Îro jî em li Çelê ne, îro jî em li Mêrdînê ne, îro jî em li Rihayê ne, îro em li Diyarbekirê. Rihê me ê li vê derê, weke rihê temam hemû bajarê me ye. Aydın abi tu ser çavê min ra. Ser çavê te hezar salî be birayê Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmaniya te nede. Roja dişem, roja sêşemê, roja salî günê yanî. Saet di nihan de ye. Saet heşta çarekê dibore. Çep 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 dest pê dike. Çep. Ser çavê min ra hatî. Me li qadê geriya. Li qadê bêka çi çêbû? Em wek bêjin vetereyeka me heye. Li qadê nava qadê jî gelek sürprîzên me hene. Mêvanê min jî heye hebin. Kam temaşe bikin ser çavê min ratî Aydın abi. Ser sera ratî. Hüseyin ser. Li her dera qadê bêguman rengek û wek bêjin. Şahiyeka wê heye. Ca tabi li qada festîvalê Mêrîcanê jî gelek stant hene. Ca stantek heye heqeten li vê derê kevne şopiyên edetên gelekî xweş dikin merheba ji we re. Yani Ebrû me gelek cara Ebrûyê hanî ser ekranê we tabi li vê derê bi ciwanan re Ebrûyê didin nasînê. Ca li vê derê Ebrûciya me jî heye. Ebrûciya me jî weka xwe ew jî wek hunerekî wek çîçekekî ye elhemdulillah. Încî nesa? Erê. Încî merheba ji te re qewet be. Încî tabi ev vê standê ya belediye ya Yenişehirê ye. Ê Yenişehirê. Nasa ya Yenişehirê. Erê. Hûn li vê derê Ebrûyê hînê van gencê me dikin. Nasa merak çawa ye? Baş e, pir tên genç merak dikin. Divên em jî çêkin. Em jî wan re çê dikin. Xoşa wan diçe, genca hez dikin van tişta. Êdî ka bize, ji min re tiştekê bêje. Ez ana ka ez Ebrûyê nizanim. Ez îro dest pê bikim. Çend roja de, çend meha de ez hîn bibim? Ew Li ser min e? Ser we ye. Min çawa dixwazin dilê we çawa ya min çawa çê dikin ew ye. Mesela em çêkin ev ra. Wa. Erê em Hema wisa. Hema wisa. Keçi ev ti tiştekî nizanim bisekine. Tişkî nabe em ê çêkin. Kolay ye. Zêdetirê Ebrûyê serê ew ka çê dikin, çîçeka çê dikin. Çîçeka çê dikin, desana çê dikin, gula çê dikin, veka gureka çê dikin. Teve ya pişt me da ye Em çêkin örneka. ev boyaxê ji Ez herhalde. herkî nîşanê bidim ez boyaxê têkim min jî. Em ê herkî em çi çêkin çê nîşanê dikin? bidim. Em çi çê dikin? Em yürek çêkin. Em ê gul çêkin. Gül gül na em ê yürek çêkin. Yürek. E. Çi ye yürek? Kalp. Çi ha. Dil em ê çêkin. Em dil çêkin erê. Bu yürek xwe de taraf. Tamam ez ê herkî nîşanê bidim. Ez boya wî damat çêkim. Dibe navê hem diçêke hem jî em xeber din. Dibe. Ev te malimê ew kê nasa malimê yê Yenişehirê, şaredarê Yenişehirê. Li vê derê qursa we mesela kesekî ku were bixwaze qursê hîn bibe. Halk eğitimi de Na, em naxwazin. Bê pera. Belaş yani. Belaş. Ê halk eğitimi ye tên xwe yaz dikin, em jî ve ve dikin, em jî wan öğretmiş dikin. Yani încî ev mesela kesekî ku em bêjin karê Ebrûyê hîn bû, bû mamosteyekî. Yani dikare ji xwe re derekî veke? Dikare belge xwe bistîne dikare ama belge xwe bistîne. Ez her kî nîşan vedim. Em ê jorê da em ê hêdî hêdî em ê wênê xorê. Ya rast ez Ebrûya da tiştê ku herî ji zêde jê hez dikim hem ev gul e hem jî lale ne. Erê. Tabii divê Ya jî ê hatî be. Ya jî Çeşitî nêka di ye. navberê de hinek mesela Ebrûcî rabûn serewkê sûreta filan vê wan çêdikin muazzem e. Yani rengê wek bêjin boyaxê li ser avê tê çêkirin heqeten hunereka gelekî xweş e. Dest xweş e. Ez ev kî nêka jî nîşan bidim hev kî jî wîn çêkin. Em bibînin çend roja de hîn dibin. Aa bazê deqekî de zî hîn bibin. Aa ama divê ez paqij kim. Ha? Ez jî zanim hinek lê. Erê wîn jî dikin. Û ev jî bû em dikarin wî şekilkî nêka jî bikin. Oo. Bû. Ey wallahi malî ava. Xwedê ji te razî be Încî. Xwedê ji we razî be. Çawa ye eleqeya genca çawa ye? Pire ye genç hez dikin Hez tên dikin yani, hez nasıl? dikin erê hez dikin. Ee, Dikarin zû jî hîn bibin ew romanê her çeşît çê dikin. Malê jî meriv dikare çêke. Ew romanê genca pir hez dikin. Mala te ava be Încî. Xwedê ji we Dest razî be. xweş qewet be ji te re. Xwedê ji we razî be. Heta dawiya festîvalê Mêrîcanê jî ew ê ev stand Încî jî Vekî be. ew ê bi we re be. Ser çavara Încî. Ser çava. Ez tişkî ji we re bêjim, heqeten li Diyarbekir yanî wek bêjin kesên ku karê xwe û karê perwerdê yanî karê kitêba û pirtûka bi hevdû ve deyne însanên heqeten balkêş in. Yek ji wan însana ye jî Yunus li virê berbertiyê dike yanî çêkirina pora çê dike. Li vê derê jî stand vekiriye li festîvalê Mîrîcanê. Ca kesekî ku kitêb bixwîne û özetî wî derxe. Erê. Tu dibêjî tiraş belaş e. Erê. Çi xêr e, xêr e çima wisa tişkî wisa te kiriye? Ana em hemî zanî Diyarbekir şehrikê pir mezin e. Ji bo wî em min got em Diyarbekir çawan însana bidî yanî tanıtmış bikî. Çitke awa hate şê min ez 29 Nisan 2018'ê de Ankara'da de hebi yarışma çêbû. Ez di wê üçüncî bûm. Ber wî hawayê henî popülerliğa min çêbû. Ez jî min jî got ez ê gencê xwe re çi bikim. Gencê min de ji bo gencan ez çawan faydalî bibim. Hûn zanin Diyarbekir pê kitabê hez nakin. Ez jî kitabê pir hez dikim. Projeyekê awa min ji xwe çêkir. Pir baş bû. Însanê me, gencê me kitab dixwînin yanê. Ana em bize dikî öğrenciyê me hemî kitab dixwînin, tên qal dikin. Keyfa me te ji bo yani viya em pêşî ji bo heriyê me baş e. Diyarbekir sonuçta tu ana bize dikî pir Diyarbekirê de iş adamî, bürokrat, doktor hene. Ê min zî hebî kitab bixwîne belkî ufqa te de geniş bibe belkî mektebê hez bike gelecekê de zî însanekî mezin bû ji vîya zî en büyük onurê me ye ji bo me. Saeta te xweş Yunus tabii di vê naberê de temaşevanên hêja yanî li festîvalê jî dîsa heman tişt dewam dike. Yanî kesekî ku vê de te kitêbê xwe jî te pirtûkê xwe jî her wiha te daniye binêre kitêbê li vê de mesela Olive Twist heye ku Charles Dickens yê Balzac heye yanî evana Em bêjin nivîskarên yên cîhanê ne yên nav û deng in yani kesekî ku bêjin ciwan zêdetir ji van pirtûka jî hez dikin mesela li vê derê babalar ola van pirtûkên giran jî te aniye tavî. Evet. Ca heqeten mesela te dest vê wek bêjin em bêjin çalakiyê te kir. Te dest bi vê proje xwe kir. Te got ez ê tiştekî wisa bikim. Ew te dest pê kir. Rabet çawa yani genç heqeten ji bo ku xwe te raşt bikin ji bo ku Bigihîjin wê meqseda xwe. Erê. Ana Meraq çêdibe yani. Tabi tabi. Yani zêde zêde tên dixwînin yani hakikaten. Şuwe Yan te hinek ji hineka re torpîl derbas dikî. Mesela dibêje ew wisa wisa. Na şuxwe tu. Dibe illa özeta wî derxe ji te re yani. Erê amaca me şuxwe gerekî kitap bixwîne zanî. Tabi tiraj ödül olunca kitabê zî pir xweş dixwîne. Tu devam dikî? Tu devam dikî? Em devam dikî. Dikana te devam dikî. Yani gereka illa were dikana te bixwîne. Yani ana em ji bo festivalê hatî li va. Yunus ez ê tişek bêjim. Heqeten ez te pîroz dikim. Sağ bî teşekkür. Ji bo gencê me, ji bo ciwanên me, ji bo ciwanên ku werin xwe tiraş bikin. Li festîvalê ew ê heta dawiya festîvalê Yunus ew ê li dawiya festîvalê li benda ciwanan be kesê ku ku kitabek zanibe, kitabek xwandibe. Özeta wî jî ji Yunus re bêje. Hindik be jî. Li vê derê bira were tiraşa xwe bê bele bê pere. Belaş. Belaş. Dest xweş Yunus bala te ava be. Qavet pêştera evîna xwandibû. Yan te jî re torpîl kirî îro. Te xwendibûn ji xwe. Xwandiye nisa? Erê. Xwandiye kîje herhalde çe me torpîl jî me ez war Ya caran tên dêjin abi festival zêye bi şev insan li va pir qalabalığın. Ê gencin ciwanin em wan naşkinî em ji wan re zî yardimcî dibî. Alîkar emanet xwe. Roj baş. Selamu aleyküm. Merhaba jwara. Merhaba jwara. Serçav neşê. Merhaba gençler merhaba jwara. Genco merhaba jwara. Ya ev li vê derê lîstikine û çi dileyzin? Ev abanon çer dibêjin. Abanoç. Aban. Abalon. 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 Belê. Yan abaloç. Abalon. Em qerarekê bidin heyra. Em divê abalon. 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 Ev çi ye? Ev lîstikê lîstika çi ye? Ev vê çar siya sê dua do yekê di dafînê Dixe kêlekê şeş heb gote xistin ti zora hevalê xwe dibe. Ev lîstika ku derê yê kîngê yê kîja welatî ye yê kîja xelqî ye? Ji war dibe lîstikê gelkî kevn e. Kevn e. He zîzî lîstikê gelek kevn e. Ama vêna li cem me tune ye herhalde ya. Min qe nedîtiye. Cem me zêde ev tune feqet oyna me kortika hebû. Berê li gunda dilîstin. Kevir ziwir dixistin kortika dua kortika di didanîstin daha xweştir bû. Ev jî navê na e ew. Modern şeklî. Yani we lîstikên kevin we haniye festîvalê. Me anî festîvalê zimanê dibe ata oyunları ê kalê me bav kalê me berê. Lîstikê kal û bava. Em dixwazin xortê me jî va lîska ji bîr nekin. Her kes va lîska bilîzê. Daha xweştirin ji înternetê ji ev oyînê ku nû derketinin zarok zerarê jê dibînin. Vana de hem zihnî hem aqlî pêş dixin. Mala te ava be, mala we jî ava be. We heqeten enê hem lîstikên yên kevin li standa cihê festîvalê Mêhrîcanê ji bo ciwana qetan de. Tabî dehf ciwanê me jî, gencê me jî, xortê me jî li vê derê kortikê dileyze. Em navê me kir kortik yanî mangala filan bê van te ji van tiştê van tiştên Ewropayî yên şerqê filan bê ver navê wê orjînal kortik e. Me dîtiye wan hesibandiye xwe. Merhaba ji te re. Merhaba. Navê te? Davut. Davut kortikê tu zanbûyî bavê te, kalê te berê vê lîstikê dileyîstin? Ez nizanibû. Nizanbû nesa. Tê îndî elimî? Ey. Çawa ye zehmet e û çawa dileyîzin mesela? Em wanî dileyîzin. Ka. Em ê yek wanî dikin, wanî dikin. Ê. Sonra em wana radêjin, wana wanî dikin. Bûra bûra bî daha qastaq. Yanî te hez jê kir? Erê. Te hez ji vê lîstikê oyne kir yanî? Erê. Te zora wî bir yan wî zora te biriye? Ez zora wî birim. Tu zora wî dibî? He. Ez zora wî birim. Tu zora wî dibî yanî? He. Çe kaç kaç ana? Ana 3 3 0. Te 3 0 wî biriye? He. Wê çaxê şampiyon. Saeta we xweş be. Belê temaşevanên hêja Mîhrîcana Ciwana ya li Diyarbekirê ya sêyemîn dewam dike. Em jî li qadê ne li standa TRT ne temaşevanên hêja me bernameyeke taybet her wiha ji bo genca ji bo ciwana em jî li vê derê li dar dixin. Ji bo ku ev bername sedema vê bernameyê ji bo ku Mîhrîcan jî geştir û xweştir bibe Mîhrîcana Ciwana em jî destekê alîkarî heta ku ji destê me tê ez û tîma xwe Tîma dawiya heftê her wiha ekîba TRT ya Diyarbekirê, ekîba TRT Kurdiyê heta ku ji destê me hebe em jî dixwazin ku xemilandina vê mêhrîcanê zêdetir bikin û bilind bikin. Armanca me jî ew e. Gava dî Tirk Aydın Aydın vê derê bû. Maşallah enerjiya yani enerjiya me teva qedan. Yani ya dijmiya min qedan. Gencê me elhamdulillah hê zîrek in. Mêvanekî min dijî heye îro niha li vê derê hazir e. Ew jî karê hunerê ra mijûl dibe. Stranbêjekê Yê Diyarbekir ye. Ji zaroktiya xwe de her wiha li vê derê ye. Mezin dibe hêdî hêdî gencê ew ê heta extiyar be jî inşallah tê vê derê bike kê Serhat. Serhat çiçek li vê derê ye. Ser çavê em ratî. Ser serê em ratî. Baş rahetî Xwedê ji te razî be. En son me li Enqereyê ev dîbûn. Belê. Ez em mêvanê we bûm. Mûzî bi xêr hatin. Wey ser çavê ser çavê te nêşê. Kêkê Serhat te Ji Diyarbekirî min xelet nego yanî. Ji berê baje em hevdu nas dikin, hevdu re sohbet dikin. Diyarbekir Licê. Tu ji Licê. Me belê Licê me. Tabii wê bu 20 25 sal e. Em li Diyarbekir Diyarbekirî. Belê û karê hunerê zî piranî em li vê dikin. Li li Licê kesek heye mesela em bêjin kesekî navdar, kesekî ku wisa stranbêj ya jî em bêjin dengbêj, kesekî ku divê meriv wî bi navî wî bike. Kesê ji Licê rabiye? Yanê Licê ê kevin û ê niha? Na, pir zêde tune. Na, ê navûdeng tune zêde. Na, pir zêde. Tabii zêde em bêjin ê Diyarbekir ê wek bêjin bi Diyarbekir ra bilind. Belê, rast e. Ca kekê Serhat ev çîroka ka te elbete ye. Ez her tim dibêjim. Ez dibêjim dest meriv dest karekî bike. Meriv dest bi Her çi be yanî meriv bi tiştekî re mijûl be îlla çîrokeka wê heye. Were rast. Ca çîrokeka te jî heye herhalde. Çîroka min çi asta bi gedetiya min da ez bi stranan re ew kim. Yani evê ilgi alaqeyê jî ji bavê min tê. Ji bavê te? Bavê min tê. Bavê te digot xê? Belê bavê min dengbêj bû. Berê mesela li gunda sê metre 4 metre berf diketin. û hew sobe hebûne, sobe îzinga û mesela ceyran tune bûn. Rê jî datin girtinê. Rê jî datin girtinê. Ê hew êva hêva her êvar êvar ê strana ew kê bigotana, dengbêjî bigotana. Ê dibû gava dibû serê sibê ez jî diçûm ser cîkê bilind. Min jî wek wî digot ama Dengbêjî tiştekî cuda ye yanî ne wek hinek stranan e. Niha mesela tu stranên em bêjin yê sivik tu dibêjî. Belê yanî. Tu yê dengbêjî jî dibêjî? Güncel. Ez dengbêjî nabêjim. Nabêjî. Na. Yanî te dest bi wek bêjî te ji bavê xwe hîn bû ama tu riya wî de tu neçû. Riya wî de neçûm. Yani tiştekî cuda ye dengbêjî yanî Her kes nikare bixwîne, ez ew karim. Ya rast tiştekî wisa jî heye. Niha mesela ez, ez vê cana di programê de jî ez dibêjim, nav hevala de jî ez dibêjim. Karek ku meriv debara xwe pê neke, yanî wek bêjim meriv mala xwe pê geçima wê neke, wê çaxê hezkirina wê jî heta derekî diçe. Yani henkî wê ew kê dikeve. Dikeve yani illa yani, Ca di dengbêjiyê de keke Serhat ev ji xwe hema bêjin qet tune yani. Li ser ekranê TRT Kurdiyê hebe mesela dengbêj têne dêne cem me. Yanî ji bo debarê ji xwe tune yanî qadek tune ku îdî daweta de jî ne hewqas ew ke înê orkestra heye û filan bêvan heye. Yani dengbêjî zêde kes li wan nagere. Tabii halîyle jî wek bêjin evê çanda dengbêjiyê jî dikeve. Bi vê yani çawa ku dinya mesela bi warê teknolojî de di warê enkî tişta de pêş ta diçe. Yani müzîkê zî, karê müzîkê zî, hunerê zî bi awayî pêş ta diçe. Ê dengbêjî enkî wek te got di dîlanan de be mesela di ewkan de be enkî nayê. Kêm e yanî. Nayê ew kirine de ciwakan de. Bavê te tişta re digot te digot ku em neçûna wek bêjin daweta dawet nedihatin lidarxistinê. Bavê min yani ew kê nedikirin. Hew li ciwakê mesela ku vatana cem hev deyê hev 27 yahut li malê yahut li çolê. Bi wê hawayî dengbêjî bûn. Belê. Yani wê dönemê jî hal û wextê me li cî bûn. Yani ji bela wî qet bi wê dengbêjî nedikir. De baş e kekê senetkar em ji te yekî goderî bikin. Belê. Di sirê de ez bawerim di tê Aygulê bêjî. Aygulê, belê. Aygulê albuma te yekemîn e ez bawerim. Albuma me yekemîn e Hêz. Hêz. Belê. Çend stranê Kurdî hene sika de? Deh stranê Kurdî hene di berhemê de. Deh stranê Kurdî. Tirkî jî ez bawerim hene. Na Tirkî tune. Tirkî tune. Yani wê dönemê me bi wê hawayî me berhemkî ava kir. Te tev Kurdî hazir kiriye. Tev Kurdî me amade kir. Aygulê ev Aygulê ew ka wê gotin û nivisandine wê Gotina wê ya birêz İbrahim abi ye. İbrahim Candan. İbrahim Candan. Belê. Me zî kir berhemê. Deka deka bira Aygulê were em dengê keke Serhat bibîsin bêka çawa ye. Deka kerem ke. Belê. Gelek spas. Hey gulê hey gulê he. Belê. Ya ez ez vê merak dikim. Niha mesela kesekî ku yani tiştekî binivîsîne em bêjin mesela ev gotinê ku hatine nivîsandinê. Divê îlekî meriv bijî mesela tu bi xwe gotina jî dinivîsînî. Belê. Yani divê îlekî meriv bijî ya meriv bijî hin xweştir çêdibe. Yani ya te mesela te wê ew kê hatiye serê te ya ew hevalîkê te mesela naskiriye te pirsgirêkê xwe jî qal dike. Ya jî hesteka xwe. Ew ê hatiye serê min, bî hatiye serê min. Yani ji wî tu di wê hewayê de zirê de diçî. Ji bela wî mesela ena pêşterojê stranê kameya nû heye. Mektûbkî ji me hat. Nifsê wî yani ew wê siqintiya wî pirsgirêka wî ez jê etkilenmişim me rabû stran yazı kir tik tak. Li serê mektûbê. Tik tak. Mesela însan di girtîgehê de ye. Ji bela ku li wê ew ez jê etkilenmiş û min rabû wî kir stran. Belê. Tabii meriv hestê meriva jî divê îlek hebe. Hunerek divê hebe. Ne sa? Divê senatekî meriva jî hebe ku meriv binivîsîne. Hunermendî jî ev ye, huner jî ye. Dengê gel e yani. Belê belê. Dibe carê di zindanê de, carê di dîlanê de, carê di eşq û evînê de. Yani. Serhat abi, daha mesela ez te Serhat abi ji ber ku em hevalê hevdû ne, em dostê hevdû ne yani. Xelet fahm nekî yani. Samimiyeta te yani ez dibêjim Serhat abi. Belki belki ez te mezintir bim jî. Belê belê. Kekê Serhat ez dixwazim vê cehî bim. Niha mesela em li Diyarbekirê ev der Mîhrîcana festîvala ya ciwana li vê derê ye. Belê. Bi te çawa tu dibînî vê yekê yanî ciwanê me li qadên bi vî rengî, mîhrîcanê bi vî rengî. Ez nav qadê geriyam ciwan tevvek dixwazin dibêjin ya wela bira tiştê wisa zêdetir bibin. Hemiye ji min re got, min jî got ez ê ji ez ê di ekranê de ez ê bêjim, bêjim daxwaza we ev e. Dema ku meriv van festîvala van mîhrîcana dinêre, dema ku tu lê dinêrî, ciwanê me çawa enerjiya xwe davêjin, çawa tesîr dike? Mesela festîval û wan etkinliğê were li Diyarbekir, qada Diyarbekir werine çêkirin gelek gelek baş e. Ama divê dankî kêmasiyê ye. Yani îro çaxa tu Diyarbekir da mesela tu tiştekî were amade dikî. Gerek ku tu deng û rengê vê herêmê jî herêmê jî tu bikî nava vê projeyê. Tu mesela festival xweş ciwan tên çend ilgî eleqe heye ama tu li alana tevahî mêze dikî kêmasî pir e. Belê. Tabii Mesela dibe stranbêjekê Kurd li festivalê bi gel ra Tabii di vê navberê de di nav festîvalê de tedê em jî beşek in. Yani TRT jî beşek e. Yani wek bijim bölümeke, şaxeke ji vê festîvalê de. Kesên ku ku îmkan û derfeta wek bêjin organîzatora çê nebû. Ca em vê îmkan û derfetê didin li ser ekranên her wiha jî em diweşînin. Em bêjin ev vê kêmasî jî em vir de em girê didin. Em ê xwe wisa vir de em ê em ê xwe derxin. Stranbêj, dengbêj, muzîk, huner li Diyarbekir çawa diçe? Yanî bi çavê te gencê me, ciwanên me ya jî mirovên nişteciyên Diyarbekirê muzîkê re çawa eleqedar dibin? Kesên nû dertên yanî? Belê, di warê hunerê de û mesela ew kê de ciwan gelek mesela pêş de çûne. Ama mesela ne li Diyarbekir, li tevahî cîhanê Tirkiye karê hunerê hinkî fatisiye. Yani tu haway mesela pêş te naçe li hazir. Yani vî ez em rastî bêjin hekî siyasetmedar bi her hawayî dengê hunermendan, dengê stranbêjan fatisîne. Yani ji bela wî pêş te naçe. Yani evine li cîhanê hemî hemî cîhanê ne li Amedê yani tevayî cîhanê mesela Serhat abi ez ca mesela ana te xortê vê vê Diyarbekirî ya jî gotineka gedeyê vê vê bajarî. Dema ku mesela ev hunera ya Diyarbekir merlê dinêre. Dema ku mesela tu stranbêja dinêrê, dema ku tu wek bêjin genca ciwana dinêrê. Ez ya rast ez nav qadê de geriyam, yani ez nav bajar jî geriyam. Ew wek bêjin li kolana ku muzîkê ku li kolana tê çêkirinê wisa grup kom kêm bûn. Vê kêmasiyê meriv çawa dikare zêde bike li ser awê muzîkê? Belê. Yani mesela çalakiyeka bi vî rengî ez barim baş e. Derve yan li ciya mesela cî işletme? Na na li Diyarbekir nava Diyarbekir bi xwe. Ha li mesela ser kuça. Ser kuça saet xweş. Yani bi rastî ê ku pirî ji xwe dikin üniversite öğrencisine. Yani nivîskarin. Belê. Warê mesela etkinliğê wek anahînê mesela festivalan. Çiqasa mesela werne guartin, aqasa ciwan mesela li karê hunerê hes bikin. Ew zêde jî bin. E tabi yani mesela were li bi gitara xwe were li va biro. Belê. Hera cîkê dinê ew dinê bi tembûra xwe were li wê. E çi be ro bro ro bro ro bro ekî eku be. Tedî mesela meriv diçe tak İstiklalê, Taksimê, İstanbulê. Deh metre yek heye nasıl? Yek heye rast e. Aslında ez wisa bêjim. Li wê derê çandek heye yanî mêjî guheriye, mêjiya çandê biçe guheriye. Rast. Ne wisa? Belkî jî Diyarbekir hê ji vê yekê re jî tam nehazir e wek mêjî. Yani ya jî hêdî hêdî çêdibe. Hêdî hêdî ana hêvarê ez çûm pêşiyawkê min yek grûpkî dî xweş hem ziyad yani tiştekî zanî cuda ye. Ne wisa? Belê yani nava gel de û bi dengê ew zelal. Ama Diyarbekir ev ew kamin ev pêş te here bûya wê. Te kam yeka cî bêjin? Birê. Sirê da bêje yar heye ne sa? Bêje yar belê. Bêje yar. Söyle yar. Te ka ka kerem kek kek sirha. Ay yarim, zalim yarim. bêje Tu ji min re bêje Ay yarê te ez kuştim ez helandim Ay yarê te ez neştim ez qedandim Ay yarê piçek piçek ez hevandim Ay yarê zalim yarê Ay yarê ez kuştim ez helandim Ay yarê ez neştim ez qedandim Ay yarê piçek piçek ez hevandim Ay yarê zalim yarê Ay yarê ez kuştim ez helandim Ay yarê ez neştim ez qedandim Ay yarê piçek piçek ez hevandim Ay yarê zalim yarê Serhat abi mala tava be. Were viyalê Serhat abi. Mala tava Serhat abi. Li ser çavê em rahatê. Li ser serê em rahatê. Mala tava be. Ji bo mêvandariya we zî gelek gelek spas. Mala we zî ava. Xwedê ji te razî be. Ser seran ser çavan. Ser çavê te neyşê. Gelek gelek spas. Saeta te xweş be. Kerem ke. Temaşevanê jî em ê dewam bikin. Tabii li vê derê ciwanê me hene. Hesen abi dikarî mîkrofonê bidî min? Ez mîkrofonê hinek ciwanê xwe re jî ez xeber bidim. Tabii temaşevanê jî êdî wek bêjin li mîhrîcanê ne, li qadê ne. Em ciwan herî zêde wek bêjin ji enerjiyê hez dikin. Ciwan herî zêde em bêjin ji şahiyê hez dikin. Tabii hinek cara divê xemgînî jî elbet divê hebe. Ka cat mîkrofonê bidem Abdurrahman. Abdurrahman biçek cemidî. İbrahim. Merhaba ji te re. Merhaba abi. İbrahim ev mekteba te wê xilas ve. Erê. Tu çî mektebê? Dersê te çawan in? Dersê min îdare dibe abi. Kuro rast bêje haj min re. Welê îdare dibe. Na bi xwe bixwene lo. E tamam ne pir baş jî ne pir xirab jî. Asa asa rastiyê bêje. Kîja ders ne baş e zêde? Welê matematik ne baş. Ya evê matematikê wala me xirab kiriya. Fizîkê me pir baş. Fizik jî? E wele. Ro fizik. Hoca ki wer hatî arame da bimî hoca tew na. Allah Allah. Demek ki matematik û fizik ne baş e. E vê festivalê inşallah bi ser xêrê be inşallah. O festivalê festivalê bi vî rengê çawa ye? Koçê bivin ez barim kêfa we hin kêfe me hat jî. Hat jî nasa? Me stresa xwe me ga avêtin. Ev ê programê ji bo xweş çêbû nasa? Vê programê ji xwe boy me avantaj kî pir mezin bû. Ana mesela heval mevalê te ez bawerim ew ê nevîçiyê zêde bivin yan ew ê ji te re Heval mevalê ji xwe zêde bû û millet jî bergê pir belkî nas bikin jî ew bikin jî ji xwe oqilê de me çêbû. Ji bo we pir baş bû yanî. Erê welê pir Koma baş bû. bênav. Koma bênav. Mala we ava û ser çavên ser serê min re hatin. Ji we em ê potporîkî jê em ê goderî bikin wisa bi dawî jî em ê we xilas bikin. Ez xatirê xwe jê bixwazim. Temaşevanên hêja îro em li Mêhrîcana ya ciwanan li Diyarbekir bûn. Tabî li vê derê heqeten rojên xweş me bi hevdu re derbas kir. Ez bawerim kêfa we jî hatibe. Bernameyên vî rengê, festîvalên Mîhrîcanê vî rengê heta ku ji destê me jî hebe em ê jî bişopînin li vê derê em bêjin. Heta hefteyeke din roja şemiyê saet nihan da hay ji xwe hebin heta wê hingî jî bêka mijara me çi be. Bêka ca ev ê carê em ê li ku derê bin. Ya rast ez jî nizanim. Heta wê hingê bînin xêr û xweşiyê de bila her tiştî li gor dilê we be. Ji Diyarbekir silav û hurmet ji we hemiyan re. Ka kerem bikin. Koma bênav. Ez ê herim şivan çiya rûnim binê wan deviya Ez ê herim şivan çiya rûnim binê wan deviya Bila xelkê jin reviya Were dilêm şa bika Were dilêm şa bika. Bibe dilê şabika malan barkirinê lê çûne waranê dînê lê dînê lê dînaylanê Goştê me xwarin lê mişk û baranê Gewrê lê rînê lê rînaylanê Em kem em ketin destê yara Lo dilo lo dilo Em man di ber dîwara Lo dilo lo lo Em ketin destê yara Lo dilo lo dilo Em man di ber dîwara Lo dilo lo lo Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê Aydın aydın dilolo Tu digo çim digo alo Wext derbas bû wekado Heya ez heliyam lo Aydın dilê xurtanî Gelek tiştê xweştanî Digo qey tu bi zimanî lê Tu kurmancî nizanî Digo qey tu bi zimanî lê Tu kurmancî nizanî Ez ji wan gewra hez dikim Esmerê ez kuştuma.